Bajarê Qamişlo ku bajarekî mişt evîn û helbest û huner bû, hêdî hêdî li şûna buhara wê payîzê dest pê kiriye. Bajarê Qamişlo ku ji ber pêla penaberiyê ji xelkê xwe vala dibe, kolanek lê tune ku li ser dîwarên xaniyê wê nehatiye nivîsandin bo firotinê. Xelk ji bo zarokên xwe û paşeroja wan xwe li sînorê welatê xerîbiyê dixin û dibin penaber. Ji ber sedemên cûr bi cûr û rewşa aborî ya xerab û nakokiyên aliyên siyasî xelk li felat û xelasa xwe digerin. Xelkê berê digot Şam şekir e lê welat şêrîntir e. Lê niha xelk şêranî û teelbûna xerîbiyê dihilbijêrin û welat nema şêrîntir e û rojane bi sedan ji xelkê Rojavayê Kurdistanê berê xwe didin xerîbiyê û ev jî dibe metirsiyek mezin ku guhertinek demografî çêbibe. Ji mir gotin li Qamişlo Dîlberatî mest û gêj e. Tevî dûrbûnê dîmenên Qamişloyê û bajarên din yê Rojavayê Kurdistanê di dil û hizra xelkên wê de dimîne û berdewam roj û şev hêrkên kurdewariyê bi bîra xwe tînin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw. Çîroka wî pir dirêj e, destê rojdar birîndarên li nenokan.